Mama Paviram Shyama Mele wala termet gotama dile. Ev der perestgeha Lalişê ye. Di vê derê de salane çendîn rêwrismên olî têne gêran, ji wan jî rêwrismên Sefera Qola ku gelek zelamên ayînî û xelkê dî êzîdî tê de beşdar dibin. Ev rêwrisme bo heyama sê rojan berdewam dibin û ew xelkê ku divê xilmetê bike diçin ji hemû cihên diyên Lalişê qola dikêşin û tînin li vê derê kom dikin. Pêxemetî wê çandê ku her karekî Lalişê de bikin yan jî her xêreke bikin ev qol dikine agir û têye bikaranîn ji wê xêrê re. Heyrano serxoş e, voro vajim diçine tewafke Şêr Mehmed Reş e. Belê wela xeta min ji dîwanê. Qadiyek berdane ya derwêş tu çî nagehî erdê Şamê. Felsefa qola an sefera qola dibêjinê. Ev hanê hindek rêwresmê taybet in Lalişê têne geran. Heke em berê xwe bideynê mêjûa wan dikevte çarşemba êkê piştî 15 Adara Rojhelatî. Adara me. Çi çarşemba piştî 15 kevtir roja çarşembê û pêncşembê û îniyê van her sê rojê taybet in bo kêşana qolan. Bo cî dikevte di vî demî de çarşemb û rojeke pîroz e li cem Êzidiye ev e êk û ya duê jî li vî wextî de dara hêşte pişkêt xwe nedayne. Berî ku pişkêt xwe biden dê tu bînî dê çin evê seferê dê bikar înin da ku qola bibînin. Berî ev rêwrismne dest pê ketin 10 roja 15 roja extiyarê mergehê Babê Şêx dê cewaba deverê Êzidiya det pirêka hinartina berata dê bêjinê bavo filan rojê sefera qola ye êkî dilê wî xêrê hebitin dê ta pişikdariyê tê de biketin. Ê dilê wî tê de hebitin deverê dûr hema hêvarî tê ta lalişê û lalişê şevîd bitin. Babê şêx û coqeta xwe ew jî lê şevîd bin. Roja dî xelkê dorûber û êkî dilit xilmetê hebit hemû dê çin li wê derkê dê şevî bin. Sibeykê serpiriştiyarê vî karê hemû Babê Gavan e. Babê Gavan dê çite serbanî sibeykê zû dê baketin qintar kar bû, mîrheç kar bû, rabû, xudan xêr, xudan îman, êkî dilê wî xilmetê hebitin, bila kerem ket. Piştî Babê Çawîş dê derê odê veket ew ya rist û bivir û mişar û pêdawîstêt êd birîna dara tê de hebin. Coxeta Babê Şêx wan dê kevne pêşiyê, helbet berî hingî Babê Gavan cihek wê destnîşa kirî, çunku ew serpirişterî vî kariya û dizanitin dê berê wan dene kê derê. Piştî tên dê rêz çin, her êk dê çitin qeder taqeta xwe, hincî şiyanê xwe vêt, dê qolekî dê ken û dê ên, Babê Şêx ew jê xwe hazir ken. Dîsa bi rêwrismekî taybet bi gotina qewla dê pêda ên heta bêne Lalişê. Eve dibêjinê sefera qola anku sefera masta. Li Başik û Behzan heta tu bigehiya Xankê ev gundê dimêt êzî rêza gundê Hemûyê jî li vê heyva Adarê Nanî tînin bo xizîna şîxadî, mastî tînin bo wekû çawa rûn çêkin, nivîşkî çêkin û û ewî dewî vegerînine malê bo mastê xwe hêvên kin, mastê nû ê salê dehn û savara tînin. Mewsimê malê kamil jî tînin bo salana ku mêvanêt Lalişê, mêvanêt şîxadî daymen ku wan xwarinê jê kêm nebit ji Lalişê ji ber ew mêvane daymen Ne dibê xwarin bi lalişê bo sala sax û ev darine jî em wekû xilmetkar û şikestî û ruhaniyet me jî hemû jî tên hemû jî van dara diînin van qola diînin bo çêkirina xwarinê ya van mêvane salane ji ber ku niho di vî demê salê de dara kesk û hişik jî ye diyar e. Da çenguya kesik çênabit bête birîn, vêt em darêt kesik zêde keyn dara ne ku darêt kesik birîn. Çengu ev xelkê me hatî jî hemû wekû dibînit wekû xizmetkarek bo mala Şîxadî, bo Lalişê, bo welatê xwe daîmen xizmetê dikin û bê ferq û cidayî û bê mezinatî. Hala hala gehgeh qubay hala. Bi rastî wek sebekeke qewlekî mahî dibêje ya xasa resla û mel pê fasla û neqla li pê neqlê ye. Ev xwe ewilî Babê Şêx hazirbûna wî li hêr kir bi merasîmê dînî Babê Şêx û coqeta wî û xilmetkara kesekî hazir bit li hêr e. Ev ne hazir dibin roja ewilî de li hêr ke li heta roja dumayikê. Ew jî ke wek rê û rismêt ayînê me êzdiya rê û rismêt me de wela me de jî eve jî neqleke ji kevin de ji wextê Şîxadî û hetanoka xilmetkarê têne hêra van qolat înên. Ew jî bo metbex û şîranê Şîxadî çengû berê de jî agirê hosekî xazê wan nebû. Ewan her mêvanekî hatba qesta mala Şîxadî kiriba de metbexa Şîxadî her heba agirê bo agirî bo xilmeta vê malê hatba kirin evan qolat kişin. Ya Şîxadî tu rêberiyê bikî. Hola hola cohket qubayê hola. Haka Şîxadî qebûl bike darek bes e. Çend qewlê tey behsa vê rêwrismê dikin, ka ev rêwrism ça nava miletê Êzî de tête gêran û ça hatiye gêran e. Sebeqeka qewlî dibêje ez rojekê sefer bûm, li ber xidmeta Paçeyê xwe Ekber bûm, ez li deftera Melik Fexredîn der bûm. Paçeyê Ekber baweriya min miletê Êzî de Xwedê ye û li xidmeta Xwedê ye. Ev xidmet hemû zivir bo Xwedê. Her kesek wekî bîr û bawerê dixwe, îmanê û baweriyê û îbadetê ji bo Xwedê diket. Ma qewlekî wî dê heyî, ew qewle behs diket, bê çî sibeke subana, xewlekê dil da mama, belê hate bîra min şama. Ev qewle hate girêdana ser rê û rismê seferê û ev sefera qola û. Li wextê Şîxadî dikarê xêrê wan xas û qelendera wan babçaka qol kêşayîna û ev qewle tate gêran û tate gotên, dema rûdnên coqat û qewlbêj û serdar û rêberêt miletî, zanêt olî, dest bi qewla dikan û qewle têne gotinê ew xilmetkarê tatîne xilmeta Xwedê û Şîxadî hemû lê guhdar bin û eşqa wan û muhibetan bo xilmetê zêde dibin. Xizmeta qola an wekû em bêjin dara her kesek diqarit bêt çengo deriyê xêrê kes niqarit rêya xêrê li kesî bigirin ev deriyê xêrî vekirî her kesekî bivê dê bi xwe xêrê ket û diête xilmetê em niqarîn bijîne kesî nê xilmet bo her kesekî ye. Rista bo kêşana wan in, bo hilgirtina wan qolan e. Wekû tu dibînî rista me eve nîşana ya ruhanî ye, ya me ya cida ye, ya coqeta Babê Şêx e. Lê wekû rista bo hilgirtina wan qola ye. Em wan rista salane jî hazir dikeyn bo wan ku bo van her sê roja, du roja bo Lalişê bo Şîxalî tînin û rojekê jî bo Daîra Şêx Şims tînin. Ev ê derê jî ku Simat û xelkê ê wan dera ku li vê derê jî dixwe dibe. هەرێکی هاتی بێت بگاتە جۆقەتی و بێت بابۆ. خودێ خدمەتا قەبوول کە حەم کات ئیزام حەم کات پچکۆکی. Na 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 devî çê na. Kabî kab tu ber bakalım. Belê. Belê, kerem. حشم. Şemo qurê jev kirî. Vê heyva adarê de jî em wan qola tînîn ê darêt hişk ne darêt ter. Kes darêt ter nabir çengu li hêla de tu bînî ev rewşa navî gelî Spehiya tiya vî gelî van dar û bera ye. Em tînîn tên xilmetkarê tên her kesanekî bêt xidmetê jî li hêre biket darê hişik dibirit. Kes darê kesik nabirit. Bo kesaxtina dara bo dareke hişik derekê de bit wan dara tînin. Erê têne kirin li hêra qewl û qesîde têne kirin gelek carî tên wextê Babê Şêx roja ewilî jî hazir min çîne ser gizirê ew jî hûn dê bînin li wê derkê dane ew Wek cihekî taybet e li wê derkê, van dara li wê derkê, qola li wê derkê danên. Bi qewla, bi qesîda, bi merîfeta, bi rê û rismê dînê li wê derkê duh nê jî roja ewilî bû. Lazim hazirbûna Babê Şêx û xizmetkarê wî û heval û coqeta wî li wê derkê hazir dibin. Gelek qewlê taybetê tên li wê derkê dibêjin û li hêre jî her wextê tên û çên li hêre dest bi qewla dikin, dest bi merîfetê dikin bo xizmeta van. Her kesanekî bê tehîre jî Bavê Şêxî hazir e bo xilmeta wan, duayê xilmeta wan bike. Destpêka diçin û xilmetkar diçin, em dê dua kein û Xwedê û Rebbil Alemîn ew qapiya şîxadî û miraza wan biket û miraza hazira jî biket, yê hazir yê bi guna Xwedê xefûrê gunan e. Xwedê miletî bişitirînê û Rebbil Alemîn vê dinyayê xweş ket û xêrekê berdete vî erdê Xwedê. Û Rebbil Alemîn li halê vî miletî û wan mileta mikewnata hemû pirsit û Xwedê bikete xêr. و tifaq biket, sitar biket. Em ava bo şîlana şîxadî em diçîne qola û dara darê dihişik tînîn. Îro roja ewil e qole, em têne qole, jin û zilam û keçik û mezin têne qole. Xilmetekê ji xwe re dikine û sefera maste ye û em gitêne û vê xilmetê ji xwe re têne berdewam vê xilmetê dikine. Ez wa ji xanga qedîm hatim û ez ji ber xilmetê hatim û ji ber ez bêm xilmetê ji xwe re bikim îro sefer e û îro roja ewil e û em têne xilmeta qole û em têne xilmeta ge hebê em her berdewam têne bes ya qole îro roja ewil em wê hatin û ya sefera maste heye û em têne xilmeta zeytûna em têne û wekî çi xilmeta ge li gêlî hebê em têne. Ez xilmeta zeytûna tême û ya qola tême û sefera masta tême û em ê neqla xwe tînine û em ê têne ber şîxadiya û nan e û xwê ye û zeyt e û hemû tiştê em tîne ber şîxadiyê. Hola Sultanê Jîda, hola Tawisî Meleka, hola Şîxadiya, tu halê vî miletê pirsî. Hola, hol hola Sultanê zî minî sar hola Şêx Şîxadî Melek Şêx Sinîya Dêj Qubê hola. Êre cihê ebadet e. Cihê qewl, qesîd, def û şibab, merîfet e. Çengo ev maleke ê kevne ê qedîm e. Lazim daîm û dom medha Xwedê û xasêt Xwedê û xasê Şîxadî û heçî ciwamêr wextê dibêje payzok wekî Mîrmih, wekî Lavêj, Ew şik hatina vê malê û xizmeta vê malê hatin bikin. Îro em behsa wan ew ji weke îro hatina vê xizmetê wekî Mîr Îbrahîm çû serê çayê Mişetê an Mîr Îbrahîm van derwêş û van şikestî van belengaza îro em behsê van ser xatira navê Şîxadî ew xizmeta vê li malê bikin. Oy bêlî, oy bêlî çi sibekê hewasam Ava boreka min besam Zanî erdê Şamê dê kime qasam Borê min şekara. Xemlandibû wekî her cara ya derwêş wê lalişê tinara Oy tinara vorê min ji lalişa Heyran û serxweş e voro vajim dê çina tewafke Şêr Mehmed Reşa Belê wela xeta min ji dîwanê Qadiyek berdane ya derwêş tu çî nagehî erdê Şamê Li erdê Şamê xeta min ji malê dadiya Hawiş nema benî beriya boro vajo çimêt axiya Moro bajon dê çina silavê di bavê cindiya Ji wê ezîzê dipirsiya Şam ew cê xweşiya Ay cê xweşiya Şêx Bazîn dikiş esasa Ya derwêş merga Şîxadî cê xasa Tu li erdê Helebê nake bi xilasa Moro bacim dê çina silavê Şêx Bazî da Ji wê ezîzê dipirsiya.